Dema we bi xêr gudarên ezîz. Radyoya Erya Teze dest bernameyê xwe Civak û Siyaset dike. Çawa me we pêş de agadar kiribû her heftê zanyar, karmendên civakî, nivîskar, hunermend û siyasetzanên Kurd yên naskirî wê bibin mêvanê bernameyê yên ku weke 30 û 35 deqayan wê bersîva pirsên me bidin der barê rewşa siyasî û civakî her çar parçeyên Kurdistanê û cîhanê. Em pêvî ne ku bernameyê me wê bala we bikişîne, gorî dilê we be û bersîva gelek pirsên we bide. Vê carê mêvanê me ye nivîskar, siyasetzan Binalî Kobanî yê Rojavayê Kurdistanê Birêz Ronî Elî. Berî destpêka hevpêvîna me ez ê bi kurtî nasiya we bidim jîne nîgariya Birêz Ronî Elî. Ronî Elî xelqê Kobanî ye. Sala 1968 Kobanî ya Rojavayê Kurdistanê ji dayik bûye. Kolêca yasayê wergirtiye, derdora 30 salî di nav tevgera Kurdî de dixebite. Ji bo karê xwe yê siyasî ji sala 1992 de hetanî sala 1995 zîndanê de bû. Berê ev endamê Partiya Hevgirtina Gel ya Rojavayê Kurdistanê bû. Wê demê di warê nivîsandin û helbestê de bi zimanê Kurdî û Erebî dixebite. Niha digel malbeta xwe li paytexta Herêma Kurdistanê bajarê Hewlêrê rûniştiye. Em birêz Ronî Elî re li bajarê Hewlêrê ya Herêma Kurdistanê bi radyo telefonê we hatin girêdan. Dema te bi xêr birêz Ronî. Em destpêkê de spasiya te dikin ji bo beşdarbûna li bernameya Civak û Siyaset ya Radyoyê Riya Teze de. Gelek spas û silavên min li te û li guhdarên we. Birêz Ronî, li bajar û herêmên Bakurê Kurdistanê roj bi roj rewşa herêmê pir xerab û aloztir dibe. Ji ber şer û pêvçûna navbera hêzên pkk û Tirkiyê gelek sivîl, leşker têne kuştin. Li dema ciyan şerê terora çekdarên DAIŞ'ê dike leşkerê Tirkiyeyê şerên mezin li deverên Kurdan dewam dikin. Hikûmeta Tirkiyê dibêje heta dawiyê şer digel PKK'ê wê berdewam bibe. Dewleta Tirk jî wê carê bi tank û topan êrîşî gel dike. Di Cizîrê jineke bi zaro û kalekî 70 salî jî hat kuştin û bi gor medya Tirkiyê heta niha 80 gerîla hatine kuştin. Armanca Tirkiyê li vî şerî de çi ye? Ma şer vê pirsa Kurd Bakurê Kurdistanê çareser bike gelo? Bi rastî pirsgirêka li herêmê yanî ne tenê girêdayî bi pirsgirêka Kurdî tenê ve, ji ber piştî ku şerê navdewletî yê yekem û duduyem encam dan gelek pirsgirêkên li vê herêmê hebûn çareser nebûn li gor daxwaza milet û xelkê vê herêmê. Ji ber vê jî ev herêm bi tevahiya xwe herdem di astengiyê de. Ji bilî vê jî çanda ku ev herêma li ser hatiye avakirin çanda hêzê ye. Çanda yanî çanda ku bi bilî xwe îtîrafê nake, bilî xwe dixwaze tim di bin destê xwe kê di bin hêzê xwe kê. Ji ber vê jî tedî pirsa Kurdî li Bakurê Kurdistanê ji piştî sa yanî ji berê ji Ararat û Şêx Seîd û ew ew şoreşên ku li wir çêbûn ti encam nedan yanî negihîşte wê astê ku ku Tirk karibin bi mafê gelê Kurd li wê derê venasin û û gelê Kurd wek miletê duwemîn li Tirkiyê bibînin. Piştî 80 jî dema ku şerê çekdarî dest pê kir û heta rojên îro ew şera berdewam e carna radiwestê lê heta rojê îro ew şera hîn jî berdewam e û bi hezaran xelk jî bûne qurbaniya wî şerê. Di baweriyê min de gelek caran derfetên ku kanibin yanî projeya aştiyê di navbera Kurd û aliyê din de bê binavkirin û bê meşandin ew derfetana jî ji ber hin ecindeyên îqlîmî ji ber hin hêzên derve destêwerdan tê vekirin ew ecinde jî ew proje jî bi kar nehatin û negihîştine ti encamê. Lê ez dibêjim li gor rewşa herêmê dinêrê taliya taliyê yanî ne tifeng û ne şer û ne top û ne jî tang wê nikamin pirseke wek pirsa Kurdî çareser bikin. Ji ber pirsa Kurdî bi kuştina 10 kesan û 100 kesî û 1000 kesî bi dawî nabe yanî. Tiştê îro balkêş û tiştê îro girîng ku gereke Kurdê me kanibin tê de bimeşin, kanibin di riya hêzên navdewletî, di riya jêderên biryara navdewletî hinekî zextê li ser hikûmeta Tirkiyê bikin û ji aliyê din ve jî hinekî xwe jî amade bikin ji bo ew û Tirkan bi hevdu re kanibin di projeya aştiyê de bimeşin yanî. Ji bilî wê jî ez dibêjim wê tim qelenê eva şerê hanê xwîna xelkê bê, wêrankirin bê, koçberî bê, ji bilî wê dest va nayê yanî. Birêz Ronî, kolana xendeqan rewş û li bajêr û herêmên Bakurê Kurdistanê pir xirab dibe. Hezaran Kurdên herêmê bi mecbûrî dest cî û warê xwe berdidin û koçber dibin. Beşeke din jî li hember zordariya dewletê li ber xwe didin û walên xwe terk nakin. Hin pisporên siyasî dibêjin siyaseta xendeqan dê Kurdan ji aliyê dewleta Tirk wê bike armanc û deverên Kurd wê vala bike. Tu çi dibêjî? Belê. Yanî ana min got siyaseta xendeqan ji mejiyê tunekirina dilî xwe tê yanî. Yanî îro Tirk xendeka dikolê, berî wê Tirkê sînor girtin, berî wê sînor hatine hatine kerebekirin. Yanî ev hemû tişt nakeve xizmeta projeya aştiyê. Li aliyê din jî ez dibêjim gereke Kurdên me yên li Tirkiyê karibin sûdê ji projeya aştiyê werbigirin di riya diyalogê re, di riya dan û standinên bi hêzên aştîxwaz li hember Tirkiyê. Yanî karibin zextekê li ser hikûmeta Tirkiyê bikin da projeya aştiyê bajone serî. Îro em dibînin herêma me bi tevayî di bin navê şerê DAIŞ de yanî tev de têk çûye. Aloziya li hundir vê herêmê û astengiyên ku li hundir herêmê çêdibin çi li serê Kurda tê, çi li serê Tirka tê, çi li serê Ereba tê, çi yanî herêm bi tev de di nav agirekî de ye. Ji ber vê jî ez dibêjim gereke hinekî li çareseriyê hin pirsgirêkan bê gerandin û hin çareserî bi serî bibin. Hefteya borî Civata Ewlekariya ya Netewayên Yekbûyî li New Yorkê teveya endamên xwe piştgiriya projeya aşitiyê di Sûriyê de dike ku di vê meha tê de guftûgo di nav opozîsyonê û rejîma Sûriyê de dest pê bike. Yanî rewş tevlihev e û dijî hev şer dikin ev opozîsyon jî. Bi nêrîna te vê carê danûstandin vê bigihîjin encamekê. Di nav vê liv û tevgerê de Kurd û pirsa Kurdî li ku ye? Gelo vê Kurd bigihîjin çi mafî, Kek Ronî? Belê. Di bawerê me de heta rojên îro ti projeyên çareserî ji rewşa Sûriyê re nehatiye danîn, çi ji aliyê hêzên navdewletî an ê herêmî de. Ji ber ku ev hêzana bi tevahî destêwerdanek di rewşa Sûriyê de kirin, çekdarên Sûriyê hemû bi çek kirin û aliyên ku şer li ser erdê dikin hemû bûne kesên çekdar û ji bilî wê jî bi hezaran û sedhezaran xelkê Sûriyê wêran bû. Rojên îro de ti diyalogên ku li ser mêzê bêne kirin Ez ne di wê bawerî re me ku wê bikin ti serî ji ber diyalog û çek li hev nakin. Ev hemû hêzên ku hîro doza çareseriyê li Sûriyê dikin ewana ewana bi xwe destêwerdan li Sûriyê de kir û rewşa Sûriyê gihîştande vê astê. Eger bixwazin rewşa Sûriyê çareser bibe û eger bixwazin Sûrî ji vê aloziyê derkeve di baweriya min de tiştê pêwîst ew in ku kanibin rê li rejîmê bigirin. Rê li rejîmê bigirin da ku xelkê nekuje û rê li çekan bigirin da ku ev hêzên çekdar di hundir Sûriyê de nebine hêzeke ku kanibin devê xelkê bigirin. Ji aliyê din pirsa kurdî li hundir Sûriyê ez wê baweriyê de me heta rojên îro kurd ne xwedî projeyeke siyasî ne di nêv rewşa Sûriyê de. Kurd wek kesayetê kurdî heta îro xizmetê xwe nekirine û heta îro jî nebûne hêzeke bandor di hundir rewşa Sûriyê de ji bilî ku hinek ragihandinan de li vir li vir tê gotin ku Kurd dixwazin dewletekê çêbikin, ez jî ne di wê bawerî de me ku wê ev proje herê serî. Parlamentarekî Sûriyeyê di navbêr gotiye, Cihê pkk û YPG li Sûriyê tune ye û bira Kurdên Rojavayê xeyal nekin dewleteke serbixwe yan otonomîk e di çarçowa Rojavayê Kurdistanê de. Ev çi vate ye? Yanî rejîma Sûriyeyê dîsa li ser siyaseta xwe ye, stratejiya xwe ye berê ye. Bersiva vê pirsê bi du aliya tê gotin, bi du şêweyan. Yek jê heta rojên îro Ew hêzên kurdî yên li erdê wan jî negotî em dixwazin dewleteke kurdî çêbikin. Heta rojên îro di bin navê ti dewleta kurdî de kar nakin. Yanî karê ku ew dikin di bin rêxistinê, di bin rêveberiya xweserî de ti yanî ti ast ti navê kurdî li ser wê nîne. Ev ji alîkî de. Ji alî di de rejîma Sûriyê hîn ew mejiyê berê ye yanî mejiyê rejîma Sûriyê nehatî guherandine. Ji ber wê jî ew parlamentera wek demê dibêje yanî bira kurd xeyalê nekin ku ew bin xwedî dewlet. Ewa ji eynî wê mêjiyê yanî. Ti carî rejîma Sûriyê negotî kurd di Sûriyê de hene, ji bilî carek tenê piştî danzê avdarê serokê Sûriyê di nav gotinên xwe re derbas kir ku kurd jî ew jî mileteke di hundir Sûriyê de. Ez dibêjim ew mêjiya nehatî guherandine û ti projeyê avakirina dewletekê an keyanekî kurdî di hundir Sûriyê heta niha berçav nebûye. Çima Kurdên Sûriyê nikaribûn mafên xwe di bendên serekî ferz bikin? Tevgera siyasî ya Rojavayê Kurdistanê dest ji xwestekên gelê Kurd li Sûriyê wek netev berdan û daketin asta herî nims wek hemû kêmnetewên din yê li Sûriyê. Fikra te wana çima wisa kir? Ez dibêjim belkî bersiva vê ne tenê girêdayê bi alî Kurdî ve yanî. Yanî xerîta li mentiqê a li herêmê ku hatî danîn a ku ji ji aliyê Seyk Cîko ve hatibû avakirin li vê herêmê, ez dibêjim ew xerîta nayê guherandin heta careke din biryarek navdewletî li ser guhertina herêmê tune be. A na çi kurd be çi bilî kurd be çi dozê bike û çi xwestekê bike eger erêkirineke navdewletî li ser tune be ev doza pêr nayê pêk nayê yanî. Ev jî alî ki alî ki dibe jî kurdên me heta niha bê pişt in. Yanî bê piştek navdewletî ne ji ber hatine dorpêçkirin ji çar aliyan de ji bilî ew rejîmên dewletên erebî yê ku bi eynî mêjî li kurdan nêrin ku kêmneteweke û pir caran jî dibêjin ne netewe yanî kurd dorpêçkirî ne û ji ber wê jî nikanîbûn xwe bi cîranê xwe bi miletê ku vê re dijîn nikanîbû xwe pê naskirin bidene ne ne sedem kurdan nikanbû xwe pê naskirin bide weke min pêşî ve gotî çanda tunekirina dilî xwe yanî a înkarkirina xelkê din di nav vê herêmê de ewa dibe sebemek ku ne kurd û ne jî kêmnetewê din kanibin di vê herêmê de weke miletekî xweşikî bijîn eger hêzek navdewletî an hêza yanî an jêderên biryara navdewletî erê nekin li ser çareserkirina pirsgirêkên vê herêmê bi tevahî de ne benê ne tenê pirsgirêka kurdî. Yanî pirsa kurdî di nav vê herêmê de bi tenê nayê çareserkirin eger projeya çareserî li herêmê tev de re tune be. Birêz Ronî, Rêveberiya Xweser ta çi radeyê nûnertiya îradeya gelê Kurd Kurdistana Rojava dike? Gelo ev rûbirûbûna hêzên Kurd Rojava, daxistina alaya Kurdistanê, neqebûlkirina hev çend ziyanê digihîne pirsa Kurd li Rojava û çareserî çi ye? Û gelo ev sîstema rêveberiya desthilatê Rojavayê Kurdistan karê doza Kurd û gelê Kurd Rojava Kurdistanê dike gelo? Mixabin yanî gava merî bibînê hêzek ku dibêje ez berevaniya herêma kurdî dikim û semboleke kurdî daxîne erdê an biçewtîne an bi avê dijî wê bike eva ciyê daxe ye. Ev tiştek. Tiştê didiyan yanî carna em jî tiştekî li ser wan bar dikin wan negotî. A niha rêveberiya ku li Rojavayê Kurdî an herêmên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bi rê ve dibe ti carî navê kurdayetî li ser xwe danan yanî. Yanî heta em bêjin hêzên YPG, YPC tu navê Kurdî ser wan tune ne navê xwe hêzên berevaniya gel in. Negotin em hêzê berevaniya gelê Kurd in. Ji bilî wê jî Ereb jî tê de hene û Çerkez jî tê de hene û yanî yanî her netewên wê wê herêmê tev de tê de hene. Serokê rêveberiya kantona Cezîrê bi xwe kesekî Ereb e ne kesekî Kurd e. Yanî ew camêran negotî em dixwazin bibêjin em rêveberiya Kurdî ne. Lê carna di hin ragihandinan de wisa tê gotin. Ji bilî wê ti projeyên kurdayetî heta niha di vê rêveberiyê de tune ne. Yanî ev rêveberiya tenê rêveberiya va herêman dike li gor ku ji wan re tê xwestin li gor ew ji xwe re dibînin yanî. Demeke Serokê Herêma Kurdistanê û Serokê Giştî yê PDK'ê Mesûd Barzanî daxwaz ji partiya xwe kir ku li gel partiyên din yên Kurdistanê amadekariyên referendûma serxwebûnê bikin. Îro gawa behsa serxwebûna Kurdan tê, gelek pisporên siyasî û siyasetmedar wê baweriyê dane wekî pirsgirêkên Kurdayê yê hundir û dervayî evqas mezin in wekî nikarin behsa serxwebûnê Kurdistanê bikin. Birêz Ronî, lê gelo Kurd ji wan guhastinan re amade ne, hazir in? Tu çawa difikirî? Belê min berê got. Min berê got min got eger doza serxwebûna Kurdistanê bê kirin gerek e hêzên navdewletî pirsgirêkê bikin yanî jêderên biryarên navdewletî ji bo ev biryara xerîta herêmê tev de diguhere. Ev ji alîkî ji alî dîtiya weke tê xuyakirin û weke merî dixwîne projeya siyasî li herêmê yanî çi carê ku Serokê Herêma Kurdistanê doza serxwebûna Kurdistanê dike tê binêrî destêwerdanên ê herêmî çi ji Îranê ve çi ji Tirkiyê ve çi ji Bexdadê bi xwe ve di hundirê Kurdistanê de tê kirin. Yanî mixabin ez bêjim hêzên me Kurdî jî hatine girêdan bi ejendat û projeyên herêmî ve yanî ê ku va dewletê mîna Îranê, Tirkiyê û Bexdadê dişopîne bi wan ve jî hatine girêdan. Ji ber vê jî gava ku doza serxwebûna Kurdistanê tê kirin tu dibînî ew hêza ew dewletana ên herêmî destekên xwe di nav Kurdistanê de dilivînin. Yanî ana berî vê madeya 140 ji destûra Iraqê ya girêdayî bi Kerkûkê de ve tedî bû viqasa sal yanî cîbicî nebû. Ya dudiyan gava ku Serokê Herêma Kurdistanê car din serdanên dewletên Ewropî û Amerîka kir û doza serxwebûna Kurdistanê dihat kirin, tedî hin pirsgirêk li Silêmanî hatine hatine çêkirin yanî ji alî hin hin hêzên Kurdî de. Eger em bêjin li Kurdistanê yanî binyatên serxwebûnê hene an tune ne baweriya min de hene Kurdistan welatekî zengîn e bi hemû tiştên xwe bi xelkê xwe bi dahatûyên xwe bi her yanî Kurdistan. Eger biryara serxwebûnê bê avakirin û piştgiriya wê ji hêzên navdewletî bê kirin wê Kurdistan kanibe vê biryarê pêk bîne. Lê dîsa ez dibêjim eger pirsgirêkên herêmê tevahî de nêne çareserkirin wê hinekî astengî li pêş Kurdan bêhtir be. Birêz Ronî çawa tu pê dizanî demek berê wê tabûreke hêzên Tirk li deverê Başikê ya Mûsilê bi cî bûn ku ev yek rastî nerazîbûneke tund ya Iraqê hat. Li ser wê rewşê agahiyên ne weke hev ser agahdarkirinê şêla Tirkiyeyê û Amerîka we derdikevin. Gelo Tirkiye dikare bê agahdariya hevalbendên xwe yên stratejîk vî karî bike? Yanî Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî jî derbarê wê mijarê tereqa hatina Tirkan li Başiqê gotibû ku ev meseleya veguhastina leşkerên Tirk bo Başiqê zêde mezin bû. Li gor agahiyên me bicîkirina leşkerên Tirk li Mosûlê ji bo perwerde bû, ji bo rizgarkirina Mosûlê dihat kirin. Û heta niha ne zelal e hêzên Tirk li devera Başiqê wê çi bikin. Ji aliyeke we dibêjin em li bo perwerdeyê çûne lê ji aliyê din gelek kes mereq dikin pey vê bûyarê hin planê cuda hene. Gelo ev veguhastin çawa hinek dibêjin dijî Şengal û Rojava hatiye kirin? Tu çawa difikirî? Yanî anha Iraq weke dewlet gerek zanibe em hêzên Tirk di hundir Başûrê Kurdistanê de bi taybetî ne ji îro duh û salek û du sala de li vê derê ne. Em hemû pê dizanin ku hêzên Tirkiyê di hundir vê herêmê de ji bi salan tê de ne. Îcar di rojên îro de Iraq çi Iraq çi Sûrî bûye ku wek meydaneke vekirî ji hemû hêzên herêmê re û heta yê navdewletî re jî. Yanî ana bi hezaran û bi deh hezaran hêzên Îranê di hundir Iraqê û Sûriyê de hene. Çi çi hêzên leşgerî bin çi jî di bin navê Heşd Şe'bî de bin an hin ketîbeyên çekdaran bin yanî. Ev hêzane hemû di vê herêmê de hene. Îca Tirkiyê jî grûpekî xwe yî hêzeke xwe li vê derê daniye. Di bawerî min de Iraq berê pê dizane ku heye lê îro di rojên îro de dixwaze di riya ragihandinê re hinekî vê vê meselê careke din bişopîne û bi nav bike. Îcar Tirkî çima li vê derê ye? Her dewletek di vê herêmê de dixwaze para xwe ji va alozî û astengî û va pirsgirêkên ku di vê herêmê de hene para xwe jê bêhere. Ji ber vê jî ez dibêjim belkî Tirkî jî eynî di wê baweriyê de ku dixwaze ew jî bibe xwedî par, ew jî bibe xwedî pişk di va astengiyên di vê herêmê de ye. Lê hemen demê de parêzgehê Musilê gotibû haya wan şatina vê hêza Tirk nebû, Enqere ji wan re negotibû. Herwiha rexne li Herêma Kurdistanê kir ku gerek Hevlêr ji hatina vê hêzê em hayîdar bikira. Wezîrê Karên Derve yê Iraqê jî gotiye mafê Herêma Kurdistanê nîne derbarê cîbûna hêza Tirk li Herêma Başikê de biryar bide. Yanî Serokê Dewletên Yekbûyî jî yên Amerîka derbarê aloziya di navbera Tirkiyeyê û Iraqê de hişyarîk daye Tirkiyeyê ku û Serokkomerê wê Recep Tayyîp Erdogan yanî gotiye pêwîst e derbarê Iraqê de asta aloziyan were kêmkirin û gavên zêdetir ji aliyê Tirkiyeyê wê werin avêtin. Çima desthilatdariya Bexdayê ji hatina vê hêzê ditirse û çima davêje stiyê Herêma Kurdistanê? Belê, bi rastî ev tiştê ku dibin nameyên siyasî ne di navberên hêzên dewletî û navdewletî de eva ne cara yekê û di diya dibin yanî her carekê wê wê hin nameyên wanî li ser masê û di bin masê re bidin hevdi. Lê divê em tiştekî bînin bira xwe heta rojên îro Kurdistan yanî Herêma Kurdistanê ji aliyê ji aliyê nîzama Iraqê de yanî ji aliyê nîzama merkezî de heta rojên îro hîn piştgîriya wê bi temamî nehatiye kirin, hîn mûçeyên wê xweşik nehatine dayîne, hîn Yanî hîn rejîma Iraqê deyndarê Herêma Kurdistanê. Yanî rejîma Iraqê ti carî nexwestî wê nexwestî ku bi Kurdistanê re têkil bê weke beşek girêdayî bi Iraqê de. Îcar di hin di hin meselên wanî de di hin babetên wanî de xwe dixwaze wek diyarkirin bide wek dewlet e û Iraq jî beşe Herêma Kurdistanê jî beşek ji wê ye. Lê ez dibêjim tevî vê jî yanî ne tenê hêza Tirkiyê di vê de pirsgirêk e. Tevî ez jî ne di wê baweriyê de me û ne vê re me ku hêzên Tirkî derbase hundirê Kurdistana Iraqê bin, çi li vir çi li Sûriyê û çi hêzên din jî yanî. Gerek e xelkên herêmê, gerek e miletê herêmê kanibin pirsgirêkê xwe bi destê xwe çareser bikin lê mixabin nikanin ji ber biryara navdewletî tune ku ev pirsgirêkana bêne çareserkirin ji ber vê jî her hêzek ji Ji hêzên dewletên vê herêmê dixwaze tê destêwerdanê di dewleta de de bike. Birêz Ronî seredina rêzdar Mesûd Barzanî piştî veguhastina van leşkerên Tirk li devera Başikê ya Mûsûl hat, yanî seredina wî li Enqereyê. Tişta balkêş ka di pêşweziyê de ala Kurdistan di koçka Serekkomer û Serekwezîr de digel ya Tirk de hate bilindkirin. Ev çi wateyê dide? Gelo wê Enqere piştewaniya serxwebûna Kurdistanê bike? Bi baweriya we vê encama seredanê çi be gelo? Di nerîna min de tekeliyên baş di navbera Herêma Kurdistanê û Tirkiyê de hene û bi taybetî jî ji aliyê aborî de û ew jî ew têkeliyana de di aliyê siyasî de jî cihê xwe digirin. Têkeliyên baş in. Herêma Kurdistanê di demeke dirêj de bû. Dixwest di projeya aştî ya di hundirê Tirkiyê de roleke bingehîn bilîze û hinek tê de jî hinekî bi ser ketine heta dawiyê. Ev ji alî ket. Alî dudiyan rakirina ala Kurdistanê di hundir koşkê seroketiya Tirkiyê de an an cem serokwezîr ez dibînim ewa wek nameyekê bû Tirka dixwest ji Bexdadê re bibêjin û hin belge hin hin tişt dest me ve jî hene em dikanin li hember we derxin eger win bêhtirî xwe gavan bavêjin. Di bawerê min de ewa nameyek bû. Ya dudiyan Tirkiyê xwest bibêje Di hundir Iraqê de hêzek du heye, hêzek girîng e û hêzek pêwîst e, ew jî Kurd in. Gerek e eva li ber çavan bê kirin. Yanî ji ber têkiliyên Herêma Kurdistanê û Tirkiyê bi hevdî re di astekî gelekî baş de ne. Lê nakokiyên siyasî li Başûrê Kurdistanê rê didin ku Kurdistan vê rola stratejîk bilîze, Birêz Ronî. Xwe yanî di pêşî de jî got, dema ku Kurdistan dixwaze hin gavan bavêje, Dewletên weke Îranê an çi Tirk bê çi Îran bê çi Bazar bê dixwazin lîstine, xeftine di hin di riya hin destekên xwe re di hundir Kurdistanê de bikin da dawa gavan bisekinînin. Lê tevî wê jî ez dibêjim Herêma Kurdistanê îro di asta navdewletî de rolek xwe ye. Ji ber wê jî pir caran di astên herêmî de bi hin karan û bi hin tiştên tubariya wê radibe. Yanî tê bala me û gava Serokê Herêma Kurdistanê ji aliyê Erdogan de hate pêşwazîkirin li hundir Diyarbekirê yanî ew jî Tiştekî gelekî giring û balkêş bû. Ew jî hema eynî li gorî rakirina ala kurdî koşka serokwezîr de bû. Ez dibêjim wê kanibe hin ji ber kurd li vî alî û li vî alî her du yek netewe ne. Yanî ez dibêjim mebesta min ser başûr û bakur e. Ez dibêjim wê herêma Kurdistanê kanibe hinekî bi rolekê di hundir vê pirsgirêkê de rabe yanî. Şêlekê va Tirkiye Bakurê Kurdistan tarûmar dike, bajarên mîna Amed, Ferqîn, Nisêbîn, Çilomergê xerab dike û şêla din va ala Kurdistan pêşwezî dike. Ta çendî ev li hev tê gelo? Eva nîskê siyasetê ne, eva siyasetê dewletan in, eva li wê derê xerab dike, li vir jî dixwaze xwe diyarkirin bide wek wek dewletekê dixwaze bêje ez dixwazim projeya aştî bişopînim. Lê em yanî em tiştekî bala me be jî wek min pêşî jî got, Em jî wek Kurd me nikanî xweşik ev muadele nas bikira yanî me nikanî xweşik nas bikira bê çawa em jî ji projeya aştiyê sûdê werbigirin. Yanî em jî Kurd di aliyekî de, bibûre ez dibêjim mixabin yanî em jî Kurd di aliyekî de di hundir hilbijartinên Tirkiyê de beşdar dibin û endam berlemanê me derdikevin. Ji aliyê di de jî em dibêjin em dewleta Tirk dewleteke faşîst e û em dixwazin li dijî wê şer bikin. Yanî em jî herdu hev dinasin. Serdana Serok Barzanî yê Tirkiyê dengek mezin di Rojhilata Navîn de vedaye, yek ji wan welatan jî Komara Îslamî ya Îranê ye. Ji ber ku serdana Barzanî bo Tirkiyê demekê de ye ku nakokiyên Îran û Tirkiyê ji ber mesela Sûriyê û DAIŞ'ê pir kûr bûne, kek Ronî. Tu çawa difikirî ev bûyar pêwendiyên navbera Îran û Herêma Kurdistanê wê aloztir bike gelo? Di bawerî min de Îranê destê xwe heta dawiyê berdaye hundir Iraqê bi tevahî çi li Iraqa Erebî û çi jî li Herêma Kurdistanê yanî ez naxwazim her tiştekî bi nav bikim ji ber tiştine hene ne bi me de girêdayî ne yanî bi Herêma Kurdistanê girêdayî ne em jî ne ji xelkê Herêma Kurdistanê eva pirsgirêkên wan in ne ê me ne lê ez dibêjim Îranê destekî dirêj di hundir vê herêmê de heye lê bi taybet li aliyê Silêmaniyê yanî aniha em Hewlêrê rûdinim tu va tiştana berçav nabînî lê lê destê Îran lê va neyê wê weteyê ku destê Îranê tune Îran dixwaze di vê lîskê de beşdar be û Îran dixwaze Ji miletê vê herêmê re û ji miletên yanî ji hêzên navdewletî re û ji dewletên derve re bêje jî em me û gereke rola min di vê herêmê de nayê jibîrkirin. Mebesta Îranê jê ev e û dixwaze di riya yanî olî re dixwaze di riya olî re û ji meyldarê wê re roleke wê girîng di vir de hebe. Bi nêrîna te seredina Mesûd Barzanî li Tirkiyê bandora xwe li ser şerê li Bakurê Kurdistanê wge hebe? Û birêz Mesûd Barzanî li ser pêwendiyên xwe yên bi Tirkiyeyê re dikare bixe xizmeta pêvajoya çareseriyê? Di nerîna min de li Bakurê Kurdistanê ti projeyên yanî aşkere nîne. Anha du proje li Herêma Kurdistana Bakur hene. Yek jê girêdayê bi PKK'ê û bi hêza çekdarî de, yek jî tê girêdan bi bi ew hêzên ku dibêjin em doza aştiyê li Tirkiyê dikin. Û her du proje jî ne li hev in. Tevî ku li gorî ku siyasetmedar dixwînin û dişopînin dibêjin ew hêza aştiyane a li Tirkiyê girêdayî hêza pkk ye. Li gor merî dişopîne, merî digê wê yekê ku ew her du hêz ne li hev in. Ji ber wê jî ew proje jî qutqutî dimîne. Eger ew her du proje yek proje bûna û ji yek jêderê bûna û têkiliyê wê jî bi Herêma Kurdistanê re di asteke baş de bûna, di baweriya min de wê Herêma Kurdistanê kanibe roleke baştir di Tirkiyê de bilîse û wê kanibe projeya aştî bi şêweyekî baştir bişopanda. Birêz Ronî piştî seredana Enqerê Serok Barzanî got ku derfet hebû ez rêzdar Ocalan bibînim lê min nexwest seredana serokekî Kurdan zîndanê bikim. Ev ne exlaqê min e. Ev çi wateyê dide birêz Ronî? Li gor agahiyê min ev. Ev gotinên Serokê Herêma Kurdistanê kevn in, ne nû ne. Lê vê carê hinek jêderên ragihandinê digotin ino yanî dibe ku Serok Barzanî Ocalan bibîne lê tiştekî li ber çavan me nedît. Xirabûna têkiliyên Tirkiyeyê û Rûsyayê ji ber daxistina firokeya Rûsî heta kî derê Kurdistan dikare sûd jê verbigire û bi taybetî di hêla firotina gaza xwe de da ku ji qeyrana aborî derkeve û budceyê xwe pêş de bike. Rûsya li vê herêmê dostên wê stratejî hene. Ew dostên wê yek jê rejîma Îranê ye û ya dî jî rejîma Beşar Esed e. Ev aloziyên ku di hundir di navbera Tirkiye û Rûsya de çêbûn aloziyeke nêzîkî wê di navbera Tirkiye û Sûriyê de çêbûn dema ku rejîma Sûriyê balafirên Tirkiyê li ser erdê xwe xistin xwarê wê demê jî dihate gotin wê Tirkiye wa bike û a Tirkiye wê şerê Sûriyê bike wê nizam wê çi bike. û hemû tişt vala derket. Car din jî ev xistina balafira Rûsî belkî hinekî li ser astên aborî di navbera Tirkiye û Rûsyê de hinekî yanî encamên xwe bide. Lê hema ez dibêjim belkî wê di demeke nêzîk de ev mesele bê jibîrkirin û Kurd jî nikane tu sûdê jê bigirin ji ber Kurd weke min pêşî ve got Kurd heta niha mebesta min Kurdê Rojavayê Kurd heta niha ne xwedî Projeyeke kurdî ne yanî yanî kurda heta niha roleke xwe di nav projeya siyasî ya herêmê de nestandiye. Gefa Serokê Rûsyayê Vladimir Putin bo bikaranîna çekên atomî li dijî DAIŞ'ê çendî cî ye? Gelo ev diyarkirina hêza Rûsyayê ye an jî wê bike? Eger bi kar anî dê karê wê wê çi be li ser asteyê dever û ciyanê? Iraq û Sûrî bi taybet bûye weke meydanekê Di navberan hêzên navdewletî de dixwazin wek bi erebî dibêjin tasfîyet hîsabat çêbikin yanî her kes ber bi xwe bikişîne ji xwe re bêherê. Yanî ev ragihandinên wanî dema şoreşa Sûriyê dest pê kir di pênc salan û heta ê rojên îro gelek caran ragihandin û wek dibe daxuyanên bi vî rengî derketin. Lê Rûsya heta niha yanî yanî belkî ne bi xwe bi destê xwe be jî lê Rûsya heta niha çekên kîmawî jî dide nîzama Sûrî û dide hin çekdarên di hundir Sûriyê de jî. Yanî çekên Rûsî di hundir Sûriyê de dagirtî ne. Rûsya ne bi hewcî ku bi xwe jî çekan bîne yanî. Yanî bi destê xwe bîne. Yanî ew bi xwe bi kar bîne. Çekên Rûsî di tevahiya Sûriyê de hene. Têkiliyên Başûrê Kurdistanê û Rûsyayê çawa ne? Ev têkiliya pêz digel Tirkiyeyê wê kartêkirinê û li têkiliyên Rûsya û Herêma Kurdistanê neke gelo? Li gor siyaseta Herêma Kurdistanê mirov dişopîne yanî siyaseteke nerm e, naxwaze xwe ji ti alî qut bike. Berjewendiyê wê jî girêdayî bi her dewletê re ne. Ji ber wê jî ez dibêjim yanî Herêma Kurdistanê heta niha ti helwestê xwe tund li hemberî ti dewletên çi ê herêmî bin çi ê navdewletî bin nedaye. Ev jî tê wê wateyê ku Herêma Kurdistanê naxwaze dijberiya ti hêz ti ti alî bike û naxwaze Ti alî jî li hember wê derkeve ji ber dixwaze projeya xwe ya kurdî ya di herêmê de bi serî bibe û weke hêzeke herêmî bê naskirin ji aliyê hêzên navdewletî de. Ev jî ez dibêjim hinekî siyaseta nerm wê kanibe Herêma Kurdistanê roj bi roj pêş ve bibe û kanibe roleke baştirîn jê re peyda bike. Kek Ronî pirsa dawiyê prognozên te Bo sala 2016 tu çi dibêjî? Dê çi guhartin di Rojhilata Navîn û Naverest de wê bibe? Cî û hêza Kurdan û her çar perçeyên Kurdistanê taybetî Başûr, Rojavayê û Bakurê Kurdistanê. Mixabin ez dibêjim yanî sal di ser me re derbas dibin û hêviyê me pûç dibin. Yanî sal bi sal em hêviyan girê didin û sala dû tê ew hêvî li erdê dikevin. Hêviyê min tenê ew e sala 2016 kanibe deriyê xwînê li sîngê vî miletî bigire û kanibe bihêle va xelka hinekî di rewşeke aram û hinekî di rewşeke aştiyane de kanibe jiyana xwe berdewam bike. Lê min ne bawer e. Ez dibêjim sala 2016 eynî sala 2015 e. Gelek spas Rêzdar Ronî ji bo beşdarbûna te li bernamayê de, ji bo bersîvên balkêş di kar û jiyana te de serkeftinê mezin dixwazim. Gelek spas, hêviya serkeftinê ji we re jî dikim. Xatirê te birêz Ronî. Ser çavan gelek spas. Guhdarên ezîz mêvanê bernamaya Civak û Siyaset ya Radyoyê Rya Teze nivîskar û siyasetzan ji Rojavayê Kurdistanê birêz Ronî Elî bû. Ronî Elî ji paytextê Herêma Kurdistanê Şevlêrê li ser xeta telefонê bû. Weşana me ya îroyîn temam bû. Amadekar û rêvebira bernamayê Baras Tûrkî ye. Careke din heftiya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê em ê rastî hev bên. Hûn jî guhdarên hêja Ta bernamayeke din û mêvanekî din bimînin di nava xêr û xweşiyê de.